ل پارێزگا دوک زەنگا ساڵا نوێ خواندنê هate lêdan û mamosteyên parêzgeha dok jî dibine du beş. Hinek ji mamosteyan dibêjin divêt berdewamiyê bideyna xwendinê û hinek jî dibêjin bi hîç awayekê dewamê nakên û em ê xirvebûnên mezintir jî encam bideyn. û boykot kirin, bête kirin, yaşm ve neşê wezekê can bête kirin dê bi te têkdana wezî. Bi ser hindê ra mamosteyê jî mafê xwe yê hey. Çünkü mafê mamosteyê tîte xwarin. Ji gelek mamosta em hîvîdarên ji ber pirsa û cihêt peyvîndar ji hikûmeta herêmê mafê mamosteyê neyê te xwarin. Ev me suza xwe bicêyîna, ev rûkekem roja dewamê em neçûne dewamê me boykota kirî em ê li dev perwerdagiştî amade bûin û em di berdewamî ser boykota xwe. Me suza da eger me çi neyê te kirin em di berdewam bin. Çikî rastî em neşin berîkeka xalî ve dewamê bikin. برينا باري ما مستوي چارەیە یعنی چارەیە بۆ ویوازایی بلا پارێ بن دیوارە ببرن گازیامن بۆ هەر مامۆستایەکێ حەج vê axê biket حەج vê welatî biket bila bêdeng nebin ser xeletiye bila bêdeng nebin bۆ diza bila bêdeng nebin bۆ diza ew kesê diziyê biket dê mala xwe wêran ket dê mala milletî wêran ket. Daxwazê şemî mamosta jî dikeyn roja duşembî amade bin vêrê dê xwe bîşandaneka jî dikeyn û em bêdeng nabin heta bersivek bû me tête dan û mûçê me tête dirst kirin. Çi 5,000 jî me nevin. Me nevin çi minet li me bikin. 5,000 bide me bikin em nese serê me. Bil aratibê me bide me û me çi minet bênîne. Di emberda jî rêveberê perodagiştî li parêzgeha dok baykotkirina dewamê bi çareser nabîne û dibêje. Wekî herkê mamosta li ser milêt me medaxaziyên wan gihandîne aliyên berpirs. Bêguman dergehê qutabxane hatine vekirin lê em di berdewamîn dê li ser daxwaziyên mamosteyan jî wekû erkekê wan li ser milêt me wekû mafê wan yekû daxwaz bikin em berdewam me gotiye em piştevaniyê li daxwaziyên mamosteyan dikin ku ew jî barê jiyara waya aboriye û moçê waya û heyvana ku ev moçe bû bihête dan. Dê di berdewamîn li ser daxwazkirinê Pitir ji 22,000 mamosteyan li seranserê parêzgeha dok hene û çendîn care jî xirvebûnên nerazîbûnê encam didin. Li dijî sîstemê moçe û daxwaza moçeyê xwe dikin bi temamî. Beşekê mamosteyan parêzgeha dokê dibêjin hêketiya mamosteyan benînerên xwe nizanin. û bi giştî jî mamosteyan parêzgeha dokê li ser dûbûçûnan par vebûne. Beşek dibêjin li dijî baykotê ne û beşekê dijî dibêjin eger daxwaziyên me neyên bicêînan em ê baykota dewamayî sal bikin. Abdusamet Rêkanî NRT Dok.